ji dostê re çi rêkim ez diyarî, diyare yar dixwazim min biyarî. Dixwazim can û dil jê re bişênim, tenê şerme hemî derd û hejarî. Dixwazim her du çavan jê re rêkim, bi kêr nayên ji wan her xwîn dibarî. Divêm jê re ziman û dev bişênim, ne hêjane şev û rojan bizarî. Nizanim ez çi hêjaye ku rêkim, cihan pêk ve bihayê biskêtarî. Serî naçar e min danî li ber pê, me got şahim tu pêlêke swarî. Tenê xanim bi nazî hate ser min, zivstan e li min şîn kir biharî. Bi wan lêvê şîrîn got rabe seyda, tu serbestî ji min çi bikî dikarî. Ji rê ve ez bezîme pê û destan, bi jor ve hilkişîme ez ji xwarî. Ji bexçê paxilê çûme du sêvan, ji bistanê riwan dêmên henarî. Ji lêvên erxewanî min du sed cam, şeraba hingivînîn û vexwarî. Bi destê xwe yî spî ez kirme himbêz, wekî pola helandim ez bi sarî. Me her du dest li bejnê bûn hemayîl, bi ber pêlan ketin reş bisk û çarî. Me talan kir ber û bistan bi carek, kenî û got bes e rabe hesarî. Me got gorî ceger xwîn bû divê rêt, bi dest nayê wekî îro tu carî.